Merhaba ji we re gyorro saeta we gyo xweş û molid me xero bîn û em dixwazin em Efrîn û layî min bi derdî giro mir meroqê Efrîn û milkî xwe erdê xwe mir. Kulfetî min tune qiçik deste me done em dixwazin em biftin li Efrîn ko we ew ê me ko xidonê me xidonê me kudo çûne em gîvê xidone hiqû milet givê xidone kesî dêst di me do bigire û destî xwe ser me re bigire qet tune ye em dixwazin em hen Efrîn. Em hen ser cem cowerê xwe min ji welatî me derkevin. Welat ne welatê wan e. Ne erdê gêndiya ye. Em em gi bimirin jî em ne poşman min e. Û heta yek jî heye em ne poşman min e. Rehmê em reviya ji Efrînê bi derxistin bi zorê. Zor û top û tiving û tewirê alemê tevawî 40 50 60 di rû kêm li me xistin. Tim bi timî Efrînê. Li wê derê em rakirin Şehba Şehba me heft rû neher rû xwe me temam kirin. Ser me de hatin. Got birevin got we giya jerzê bikin. Dijmine dijmine din. Em hilbîne el vê derê hêwirîne. Her hin derikê de çûne. Hev mileta ne gune ye. Hev mileta eceb qe xidanî vî tune ye. Xidanê xwe kî ye? Serokê Abdullah Ocalan e. Derxînin! Derxînin giya were meydanê. Rêberê giya hene, serokê giya hene. Sike giya hene, tiştek giya hene. Serokatiye derkeve, dinê giya rehet bibe. Zimanê Kurdî, zimanê Kurdî Kurd bernadê. İlel ebed, ilel ebed. Milyona, milyona, milyona. Ser me da werin zimanê me Kurdî ye. Zimanê me Kurmancî ye. Em heqê xwe dixwazin, em şerê kesî naxwazin. Bila gî alem ser me bixwe, vexe dilê me hona dibe. Sifra me erdê pir e, erdê me fere ye, namûsa me biha ye, tiştê me biha ye. Ma çima wîn pîçê me nagirin? Ya dijmin, ya îmansiz, ya dînsiz. We çi zor zulmetê dayî ser me, we çi dibe de diye? Ha, heq salê me ber alemê de be dîfa kirî. Ber alemê de be xwe rijendî kanî. Hûn her û piştê me nagirin. Hiran va çadir na esilîne. Çadir jî ti dest me nakevin. Kanî û qe nanirin. Vay Xwedê, Xwedê gotî li hev binir el we binirim. Dînsiz, îmansiz, kanê îmana we? Ka doğru bîra we, ka heqê we? Ka ê me? We heqê me xirxî inkar dikin. Zimanê Kurdî li alemê bela biyêrû. Ne yê berê ye. Top tivinga me qezemiş kir. Zarwê xelkê, keçê xelkê xwe teberruî sewre kirin. Belaş. Ê min du diçûn hatin, ê filanî çûn hatin. Melûme ji ev me di enî hevdê û dikişand. Hiro koşê pera dikeve berîkê me. Tu zilmetiyê li me dike. Kî dide vî? Ne Xwedê dide, ne Sewre dide, ne Ocalan dide. Kes daîma Ocalan. Ocalan derkeve gewere meydanê. Derxînin, derxînin, derxînin. Êdî em kê çû qir em li Şehba bîn. Derbikê ku til hatine nav me di ewê re dûr çêrmî me re hatin dijmin. Dê em bi zarokê xwe bi qincê bedenê xwe em ravîn. Bile ma erebê me jî tine makînê me tine em li erdê ma bîn. Em der mistewsaf derman tine ez nexweş im. Dexet bi min re şekir bi min re dil bi min re. Êdî îşte em dixwazin alem bibîsê hela xêr vê êrişa tê ser me me çi kirî yanî. Yanî xêr bes kurmanc. Êdî em dixwazin îşte ya me vegerînin Efrîn, ya me bibin Heleb, ya rêkekê ji me re vekin em qişqit xwe xelas kin. Yanî ev jî ne ti îşat e. Em li vi derê ne hele em nav gemarê de ne. Yanî em wekî dibe em sermê û dijmin em direvin em kê ji sermê bimirin. Em radibin bi şev bile em xew nakin. Ji tirsa re em radibin. Û qişkê min ez û kulfetî min e û kurê min e û du zarok xwe henin. Yek pênc mehekî û ev jî dest min daye. Bila kincê bedenê gindim ana revandin. Di înşallah jî em ji vir narin illa Efrîn. Em wê dixwazin. Efrîn em ji şeva derxistin em bi reke kulfetî min jî eciz e. Yanî kulfetî min eciz e qiçkê min çiçik in fehm nakin. Şehba derxistin bi rekî yanî fezî em hatin vi derê. Em pir fezî hatin vi derê yanî pir çetin bî. Dixwazin biftilin em dixwazin biftilin ser erdê xwe Efrînê em biftilin Efrîn. Heva nexbetî min Efrîn e. Navê min Reşîd Cemîlî bûye. Ez ji Efrîn im. Yanê ez ji Efrîn im. Em mod biderê ji kuy kuşwer bîne em mileto. Hemû kîna êmer kût heye, seqet heye. Ker heye, kûr heye, nika bimeşin. Hem mileto gî surgin bîyotî vê derê. Rezîlixî ye, ev çi îş e, ev çi hal e. Em dixwazin ev ti ser oxî xwe, ser molî xwe. Em wana dixwazin. Em tiştî naxwazin. Bes em di ser cewrî xwe. Molê me gî telef bû.